Di destpêkê de em jî di şexsê heval Gurbet Elî Ersoz de tevayî şehîdên çapemeniya azad bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Yanî dema em giştî şoreşên cîhanê temaşe dikin, tu şoreşê de weke şoreşa civaka Kurd dayê destpêkirin de jinê bi rolê pêşengtiyê ne roviya. Em yanî dema em dîrokê hemû lêkolîn bikin em wisa dibînin yanî di tu şoreşê de jin bi rolê pêşeng ne roviye weke yanî nebûye xwedî dengekî wê şoreşê de ku yanî reng û dengê jinê nîşa bike. Lê em beramberî wê li civaka Kurd temaşe dikin bi taybet em tevgera azadiyê temaşe dikin jin yanî di rolê pêşengtiyê de bû her tim yanî ji destpêka avakirina tevgera azadiyê ve. Heta niha jî jin bi rolê pêşengtiyê her tim nî şer kiriye, têkoşîn kiriye, li ber xwe daye. Em mînaka vê herî berbiçavîş e, em niha jî te nî li serê çiyayan di tunelên ku weke tunelên azadiyê niha tên binavkirin de em wek nî di şexsê gerîlayên azadiya Kurdistanê de vê yekê dibînin. Nî ji destpêka şoreşê heta niha Bi dehan, bi sedan pêşengên jin derketine ji bo welatê xwe, ji bo civaka xwe azad bikin. Enî şer kirine, têkoşîn kirine, ne tenê tê enî di qadên em bêjin çiyayan de li ber xwe dane têkoşîn kirine. Hemû qadan de, di qada dîplomasiyê de, di qada siyasetê de, di qada ragihandinê de, enî hemû qadên civakî de Jinê bi rolê pêşengtiyê rabûye û nî têkoşîna xwe nîşok daye ku rengêk, dengêk yê jinê heye. Ev jî yenî bingehê hêza xwe em dibêjin ji fikir û felsefeyê Rêbertî yenî Rêbertî digiritin. Yenî em dema temaşe dikin me behsa şoreşên cîhanî kirin yan behsa yenî sîstemên ku niha hatine avakirin de Yanî em bêjin rengekê ku rastiya jinê dide nîşakirin nîne. Lê beramberî wê Rêbertî ji jinê re gotiye jinê yanî gotiye jinê hêza te heye, îradeya te heye, tu bikarî pêşengtiyê jî bikî. Yanî tu dikarî her tiştê bikî. Yanî tenê tu bi xwe bawer bî, hêza xwe bawer bî, tu dikarî her tiştê bikî. Lê yanî tu sîstemên niha hatine avakirin de tiştekî wisa nîne. Yanî ji bo wê jî Ew hêz û îradeya nî Rêbertî nîşanî jinê kirîn. Îro jin di her qada jiyanê de enî têkoşîn dike, di çiyayan de têkoşîn dike, di qadên civakî de, di bajaran de, di gundan de, her enî li her enî her kêliya jiyanê de nava civakê de jin têkoşîn dike. Her tim rengê xwe hewl daye nîşa bike. Ev jî te şexsê jinên kurd de em dikarîn bidîn pêş. Li beramberî we Enî ji ber ku sîstema niha ya desthilatdar enî bi temamî niha li dijî jinê hatiye avakirin. Jinê kole dike, jinê tune hesibêne. Dema em niha li Bakurê Kurdistanê temaşe dikin rojane jin tên qetilkirin. Eynî wisa li Başûrê Kurdistanê mînak herî dawî jî bi enî beriya çend rojan du jin ji aliyê mêrekê ve bi şêweyek enî herî hov hatin qetilkirin. Yanî niha Bakurê Kurdistanê hatiye wê astê ku yanî Tirkiye hatiye wê astê ku dayikek bibêjitin keça min niha bi êş miriye xweziya bi yanî guleyek hatiba qetilkirin yanî hatiye vê radeyê yanî ev dide diyarkirin yanî ev sîstem hatiye avakirin çiqas dijî jinê ye li beramberî jinê ye. Yanî em dikarîn wisa bibêjin, ji xwe ew kesên ku li beramberî jinê wan bûyerê pêk tînin ne tenê ew şexs dike. Tevayî ew sîstema di nav de jiyan dike dike. Çimku yanî îro jinek ji aliyê mêrek hat qetilkirin ew mêr bê ceza dimîne. Ew bêcezatiyên ku wisa berdewam dike berdewam dike yanî cesaretê dide yanî mirovên wisan. Yanî ev jî dibe sedem ku bi rojane jin bên qetilkirin, rastî tacîzê bên, rastî tecawîzê bên. Ê ji ber ku bêdengiyek heye. Ê ji bo vê çendê jî yê ku bikore deng derê bêxe, êndî dîsa jin e. Yê ku êndî bibêje ez heme, îradeya min heye. Êndî ji bo wê jî divê destpêkê jin li beramberî vê sîstemê têkoşîn bikin. Ji xwe dema em niha temaşe dikin yanî jin yanî her tim di hemû kêliya jiyana xwe de di nava şerekî de li beramberî sîstema desthilatdariya ku jinê tune dike, li beramberî zîhniyeta mêrsalariyê ku jinê tune dihesibîne şer dike û têkoşîn dike. Em di dema şexsê jinên Kurd de, jinên ku niha çiyayan de gerîlayên azadiyê Kurdistanê yanî şexsê wan de em bigirîn dest li beramberî ew zîhniyeta hatî avakirin, li beramberî dijmin yanî rojane bi şêweyek her yanî bêhempa têkoşînek dide avakirin. Weke yanî gotina hevala Sakîne Cansiz heye dibêjin jiyana min her tim şer bû. Rastî jî jiyana jinên Kurd yanî her tim şer e. Yanî li beramberî her tiştê şer dike. Me gava du jî gotî li beramberî sîstemê şer dike, li beramberî zîhniyet û mêrsalar şer dike, li beramberî dijmin şer dike. Di şexsê jinên Kurd de em dikarîn vana bibêjin. Yek ji wan jinên ku nî bi salan nî kêliyê jiyana hemû kêliyên jiyana xwe de di nava şer de bû Erê heval Gurbet Erê Gurbet Elî Ersoz bû. Enî dema em jiyana wê lêkolîn dikin rastî jî li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Enî dema ciwantiya xwe heya kêliya şehadata xwe jî enî her tim di nava têkoşînek de bi, di nava şerek de bin. Yanî çi karê xebatê ku di temenê ciwantiya xwe de dida meşandin li Bakurê Kurdistanê her tim bi enî rastî êriş û zexta dewletê dihat. Lê li beramberî wê tu co enî ji xeta xwe ya têkoşînê, ji xeta xwe ya berxwedanê tawîz neda li beramberî wê her tim şer da meşandin. Got ez heme, jin heye û îradeya jinê heye wê her tim têkoşîn bike. Hewl da Yanî bi kameraya xwe, bi pênûsa xwe yanî rengî dengî jine bidin nîşankirin îradeya jine, têkoşîna jine û beramberî we êrişên ku li ser jinê yanî zexta li ser jinê tê meşandin jî hewl do nîşanî yanî tevayî civakan bide. Yanî heta kêliya xwe ya şehadeta xwe jî her tim yanî têkoşîna wê yekê de wê yekê de ku îradeya jinê bide nîşankirin bi taybet jî îradeya jinên Kurd bide nîşandin. Her tim yanî ma gotiya her tim kêliya jiyana xwe de nava şerekê de bî. Dema em jiyana wê temaşe dikin weke yanî endamên çapemeniya azad yanî em jî hêzê ji wan digirin. Yanî ew hêz, ew têkoşîn, ew berxwedaniya ku yanî rêhevalên çapemeniya azad dayîn nîşakirin weke Gurbet Elî Ersoz, Nûjiyan Erhan, Nagihan Akarsel û dehan jinên din yên ku her tim yenî xwestine reng û dengê jinê bidin nîşankirin, îradeya jinê, têkoşîna jinê bidin nîşandan, ew hêza yenî em jî ji wan hêz digirin. Ew hêza ku ew didin me îro bûye sedem yenî sedem ku em îro bikarên vê derê rûnin yenî ji bo jinan tiştekê bikin, reng û dengê jinê bidin nîşankirin, îradeya jinê yenî ew hêza Me ji wan girtî em îro dikorîn ser vê rêyê bimeşin. Ji xwe em civaka xwe niha temaşe dikin rewşa civaka me tê de diyar e. Yanî rojane ne diyar e wê kî derê ve êrişeke li ser civaka me ne tenê yanî li tevayê yanî li ku dero yanî kesekî bi navê Kurd hebe êrişek li ser tê meşandin. Yanî di vê pêvajoyê de yo ku ji me weke Mesela rojnamevan tê xwestin bi taybet jî weke rojnamevanên jin ji me tê xwestin em bikarin mîrasa ku Gurbet Elî Ersoz, Nûjiyan Erhan, Nagihan Akarsel yanî ji me re hêlayî em li ser şopa wan bimeşîn, têkoşîna wan dayî meşandin, em li ser wê xetê heya dawî têkoşîna wan bidin meşandin. Ya ku ji me tê xwestin ev e û em ê jî em ê bikin jî. Bi vê îradeya ku wan nîşan me kiriye ew hêza dayî me em ê heta dawiyê di nava têkoşînê de bin, em ê reng û dengê jinê bidin nîşankirin. Êrişên ku li ser civaka me, li ser jinên Kurd, li ser tevayî jinan tê meşandin, em ê hewl bidin nîşa tevayî civakê bidin û li ser şopa wan heya dawî bimeşin. Di serî de di şexsê Gurbet Elî Ersoz de tevayî şehîdên çapemeniya azad yên jin bi minetdarî bi bîr tînin û bejna xwe li ber ked û xebatê we de ditewînin. Weke hemû qadên jiyanê yên ku jin mohra xwe lê dayîn yek ji qada ragihandinê heye ku jin bi taybetî jî jina Kurd mohra xwe li Vê dîroka ragihandinê de ye ku ji bona ku jiyana civakî, civakê mesela em bêjî işte berhemên taybetên jin, berhemên civakê winda nebe di di bin rûperên dîrokê de neyê windakirin her dem ka yanî her dem kar û xebat kiriye. Û her wiha dema em temaşe dikî rastî jî yanî bi ragihandin bi salan di nava Lepên destheladariyê de hatiye hiştin bi salan li gorî daxwaz û xizmeta destheladariyê kiriye. Lê bi de dema yanî ji destpêkê heya niha her tim jin li beramberî zilm û zoriya ku hatî kirin, li beramberî bêmafiya ku lê dihat kirin, li beramberî de qutkirina dengê wê dixwestin ku yanî destheladarî dixwest dengê jinê qut bike, dengê jinê di nava ragihandina de, di nava qada ragihandinê de neditayisandin. Tenê li gorî wê yanî ji bedena wê sûd werbigire ji yanî bi awayekî reklam di nava sektora ragihandinê de bide karanîn. Lê jin bi tekoşîna ku dihî meşandin her tim rengê xwe di nava ragihandinê de tayisandiye ku yanî bi sedan jinên ku bi dehan jinên ku navê xwe bi keda xwe emeka xwe bi tekoşîna ku li beramberî sîstema desthilatdar dayî meşandin li dîroka ragihandinê xwe xistiye ye. Heval Gurbet jî yek ji wan jinên ku mohra xwe li dîroka ragihandinê daye ku ji bo me. Jinên Kurd bûye sembolekî tekoşînê, sembolekî ya berxwedanê li beramberî zilm û zoriya tê kirin, li beramberî êrişên ku li ser bi taybetî jî êrişên ku li ser jinên rojnamevan tên kirin. Heval Qurbe jî yanî di wan salên ku xebat dayî meşandin de jî li beramberî her cure êrişên ku li ser dihat kirin rixme ku bi salan di nava girtîngeha de dima, girtîngeha dewleta Tirk de ma. Her cara ku derdiket jî li rastî êrişên êrişên biçavkirinê dihat, rastî êrişên heqaretê dihat. Rexmê wê jî tekoşîna ku dayî destpêkirin tu carî gavekî paş de neavet û her dem vê tekoşîna xwe de yanî hîn mezintir kir ku îro ji bo me tevayî jinên rojnamevanên Kurd bûye sembolekî ku em bi navê Heval Gurbet Em dest bi kar û xebatê xwe dikin di nava karên xwe de. Yanî bi îdia û tekoşîna ku heval Xurbe dayî pêşiya me, bi wê îdiayê dest davê pênûsa xwe, dest davên qemereya xwe, dest davên lênûsa xwe ku xebatê ku wan dayî destpêkirin di nîvê de mayî ji bo ku em bigihînin serkeftinê li ser wê kar û xebat dikin. Wek şopînarê Heval Gurbet Erê Hossoz, wek şopînerê heval Deniz Firat, wek şopînerê heval Dilîşa Îbîş, wek şopînerê heval Nûjiyan Erhan, wek şopînerê heval Rosîda Mêrdîn û heval Gulistan Tara û Hêro Bahadîn, wekî şopînerê wê em ê di vê xeta ku wan ji bo me dayî rojikandin, vê xeta tekoşîna ku wan ji me re wekî mîrasekî hêlayî li ber Li bera yanî li pey xeta we bi kamereya xwe, bi lênûsa xwe, bi pênûsa xwe ji bo ku em rastiya gelê Kurd ragihînin, ji bo ku şerê li beramberê gelê Kurd tê meşandin, yanî divê tekoşîna gelê Kurd bigihîne serkeftinê, çi erk û berpirsiyariyê ku dikeve li ser milê me li beramberê her cure êrişan, li beramberê her cure qirkirinên ku li ser rojnamevanan bi taybetî jî rojnamevanên jin tê kirin, em ê her tim yanî li ser wê xetê bimeşî û ji bo ku em Rêya ku wan heya cihekê anî û teslîmê me kirî bigihîne serkeftinê, her tim di nava kar û xebata de bî û em ê her tim bîranînên wan xwedî derbikevî ku ji bo ku bîranînên wan bigihîne serkeftinê, ji bo ku xeyalên wan yên Kurdistanekî azad û her wiha di ragihandinekî jin ya azad ya ku bê ku tirs û xofekî hebe li her cihê li her qadê kar û xebata xwe bide meşandin, bide avakirin heya dawiya me di nava têkoşîn û berxwedanê de be.